Ev dem û hemû demên va xêr û xweş bin bînerên hêja. Bernama Kevneşopên me ser Berbang TV wek her car tevî we ye û ez pêşkêşvana wê Leyla Çildergûşî ji parêzêma yanê kontînenta Avustralyayê ji bajarê Mêlbûrnê dil û can xêrhatina we dikim. Temaşevanê hêja, dinya bi rastî jî gelek biçûk û teng bûye. Îro tu virî û sibê tu bi cîkî din î. Gelek bûyarên curekî din tên girêdan. Miletê me xwe miletê me xwe xwe gelek derûber bûye. Em bûne wek miletekî koçberiyê. Kurdên ji kîjan perçê Kurdistanê dixwazî li vir tu dikarî bibînî. Min tu car bawer nekir nedikir wekî ez Êzdî Şengalê dikarim vir li Avustralyayê bibînim. Temaşevanê hêja. Mêvanê min ê îro du rêzdarên hêja ne. Yek ji wan Rojava Kurdistanê ye Mamosta Seîd Huseyîn û Doktor Huseyîn Tahîrî ji Rojhilata Kurdistanê ye. Em ê niha gazî mêvanê xwe kin, xêratina wan bikin û bername xwe berdewam bikin. Bira rêjê me niha mêvanê min bîne ser ekranê. Doktor Huseyîn Tahîrî û Mamosta Seîd Huseyîn hûn bi xêr hatine, hûn ser çawa û ser sere hatine. Îro ez gelek rastî bi kêfxweş im bi dîtina we û bi nasîna we. Hûn dîsa carekî bi xêr hatine. Zor spas, xêra de be. Tu jî bi xêr hatî li Avustralya li bajarê Melbourne. Em spasiya te dikin te ev furset da me ku em jî ji gelê Kurd û Kurdistanê û ê diaspora ku em biştaxilin. Spas gelekî mala we ava. Werin em ji Doktor Huseyîn Tahîrî dest pê bikin. Kerema xwe xwe bide naskirin kê ye Doktor Huseyîn Tahîrî? Roja we xweş Avustralyayê şev e şeva xweş li Avustralya. Navê min Husên e Husên Tahîrî ez Eslê xelkê Urmiyê me, Urmiyê Rojhilatê Kurdistanê. Dorûberî 34 sal pêş niha da ez ê hatiye Avustralya. Pêş vê hindê salekê jî em Tirkiye bûn wekû penaber. Paşa salekê Tirkiye em hatine Avustralya ew e jî 15 meha şeşê yan cûnê dê te 34 sal em Avustralya ne. Baş niha em derbazî bal mamosta Saîd bin. Mamosta Saîd ji Rojava Kurdistanê ye. Mamosta derexa xwe temaşevanê me bide naskirin kerema xwe. Wey tu sax xweşka Leylê. Navê min Saîdê Husên im. Ez ji Rojavayê Kurdistanê. Bi eslê xwe em ji Qirqatêne neqeba Diyarbekir û Mêrdînê ji wê daketine Rojavayê Kurdistanê. Êdî zemanê berê hema xetek hebû, serxet bû û binxet bû. Ew xeta trênê em ji hevdû dixistin. Wekî din Kurdistan yek e, ji Rojava heya Bakurê Kurdistanê, heya Rohilat wek got Kek Hisên Ştaxilî û tu jî ji kerema xwe re tu ştaxilî û te got. Spas gelekî lê heta em bên bigihîjine Avustralyayê ez ez dixwazim em hinekî qala welatê xwe bikin. Doktor Huseyîn dereqa Kurdên Rojhilatê kêm kêm yanê agahî hene dereqa wan yanê em kêm zanin. Em Kurd Başûr, Bakur û Rojhilat Rojava baş nas dikin lê Rojhilat hinekî Yani kêm agahî bal me hene ez dixwazim tu hinekî bi zarotiya xwe dest pê dest pê bikin. Yani Kurdê me kî de kîjan bajarê de yani wana jiyan dikir, çima mijûl dibûn, yani çiqas bûn Kurd eger hûn dereqa wan tişta hinekî me re bêjin. Kerema xwe. Rojhilata Kurdistanê bi giştî çar Îranê dibêjine Ustan. Biborne, biborne tu çend salî bûyî te Kurdistanê derketî? Evî jî bêje çar ez bizan. Ez 24 salî bûm. Wextê ez derkete 24 salî bûm. Geşme Avustralya 25. Wextê em zarok em bi xwe gundê bûne. Nûr gundê me em bêye Tirgever. Ser bajêrê Urmiye. Lê bi xwe Kurdistan li Îranê çar istana de hatiye dabeşkirin. Istana Cenûb yan istana baş istana başûr ku dibîte Îlam Kurdên me yê Fêlî yan Goranî qise dikin. Istana dike jî Kirmanşan ku ew jî Goranî qise dikin, Kurdiya Goranî. Istana dike jî Kurdistan e ku Soranî piranî Soranî qise dikin. Azerbaycana Urmiya ser Azerbaycan Rojava çend bajêrê Kurdî yên mezin jî ser Azerbaycana Rojava ne. Ew jî bi piranî bi Soranî qise dikin. Urmiye ve dorberê Urmiye Kurmancî qise dikin. Em piraniyê gundê dorberê Urmiye. Wextê em Urmiye bûn nêşta wextê em nederketibûn. Gund teqrîben piranî Kurd li gunda jiyan. Belê vê dîmakê wekû em zanin Kurdên me pirê çûne Urmiye heta bêjin 60% bajarê Urmiyê niha bûye Kurd. Hejmara Kurdan li Urmiyê jî zorê bû. Baş û li vir erf edet yanî ziman dihate xweykirin yanî ça bû wê demê dema wan? Li Kurdistana me de yanî Rojhelat de em şên cilbergit Kurdî berken yan me şiya hêşê şên cilberê Kurdî berken Kurdî qise biken wekû Kurd curekî berxwînê qedek taybetî nav miletê dike de tene wekû mileteke mêwanperwer wekû mileteke zîrek tête nasan tête nasîn lê hekû cilûbergê Kurdî û qisekirina Kurdî û stran û ew hindek tiştê kulturiyê Kurdî na derêxe tiştê dike hemû qedexe bû. Yanî çi mafê dike Kurdan niye li Îranê. Qedexe bû. Niha jî rewşa Îranê ne ne baş e. Niha helek xirab e. Yanî Kurd ne di Îranê de rewşa wana gelek xirab e. Mamosta Seîd yanî Rojava û Bakur nêzîkê hev in. Helbet çûyîn hatin jî hebû û helbet bira erf, edet û ziman yanî wek hev in û gelek hatiye xweykirinê jî. Tu dereqa zarotiya xwe çi dikarî bêjî? Rast ser Rojava bes hema wilo hêdî ez bêjim çi bajarê me hene. Em gelkî nêzîkî Kurdistana Bakur bi hevdû girêdayî ne. Bajarê me wê derê ê Rojava, Qamişloyê, Hesekêyê, Kobanê, Efrînê ev bajarê herî mezin in. Ê me ez bi xwe li Qamişlo bûm cîkî neft û gaz jêr dibêjin Rimêlan. Aneka li wê de Rimêlan jî cîkî bi nav û deng ji ber ku sentera gazê û neftê ye. Îca ez ser pirsa te ji mamoste Hisên kir ez ji ez hatim vê derê emrê min 40 salî bû heya çilî ez li Rojava bûm min 15 sala di gazê di neftê de wek muhendis înjinêr min kar kir û dû ez hatim vê derê. Îca yanî rewşa Rojava wê çaxê gelekî nexweş bû. Yanî tiştek nedan, qedexe bû, ziman qedexe bû. Xelk diştaxilîn bi Kurdî bes yanî nikarîbû dibistanê de tiştekî kitêbek bi hin kar digirtin. Helbestê Cegerxwîn dîwanê wî got girtin ew dihiştin di hepsa de. Ez hinka nas dikim 10 sala di hepsê nîzamê dimane û bê ku bidin mehkemekirin. Ama ahwilo ji ber ku jêr dibêjin martial law bi îngilîzî yanî tewari'in jêr dibêjin emergency law. Ser wê emergency law çi kesî ê Rojava yek polîs be. Yekî ci bikarê yekî bigire wîna têxe hepsê bê yanî biryarekî ji qazî ji mehkemê go hebe. Yanî cîkî a li wê derê li Rojava xelkê me weko dibêjin second class citizen ez ê bi îngilîzî bêjim yanî em citizenê muwatinê ê didwa bûn ne ê ewilî ê hinek diha bûn ê ku bêtir yanî ew bi pêş dixistin. Îca li Rojava ez vê ez dixwazim bêjim ser hevdû gelek tişt hatin guhertin li Rojava ji ber ku krîza Sûrî tiştekî mezin bû. Nîvê xelkê Sûrî baz danî koçber bûne. Xelkê me ê Kurd yanî ew jî zêdî nêvî 70% ji wana koçber bûne. Ê manî jî xwazin koçber bibin. Nerazî ne. Yanî mexabîn xelkê me ne ê ku li wê derê ne bes cardî jî mesela gelek tişt faktor dilîzin ez naxwazim di bernamaya te têkevim polîtîkê de bes gelek faktor hene ku xortê me giş dixwazin ji welat baz bin. Ev gelkî mexabin gelkî nebaş. Ê min gava ku ez hatim ez ekonomî aborî min dixwest jiyanek xweştir ez Eva pirseke din e. Ez evî pirsê bidime we. Eva pirseke din e. Mamosta spas gelek mala we awa. Ez dixwazim bêjim yani mixabin ewa qedera miletê me ye. Yani em berûber bûne, em baz didin, yani rewşa me ne baş e, heta roja îroyîn jî elay xirab. Lê dinya gelekî mezin e, yani baz didin lê tên gelek welatên nêzîk, Ewropa heye, cîkî din heye. Ez dixwazim evî pirsê bidim. Çima we Avustralya bijart û çawa hûn hatine Avustralyayê? Dereqa kerem kin kê va dest pê ke? Kê biştexile? Bêjin kê dixwaze kerem kin. Ez ê dest pê kim. Bêje kerem kin. Ê me wellay navê wêne koçberiya spesiyalîsta, koçberiya muhendisa ê înjînerî go qebûl dibin li Avustralya laysensê wan, dîploma wana qebûl dibe, me da û qebûl bû. Yani ya Kanada hebû ya Avustralya em qebûl dikirin bê bi vê çikêz hatime. Ne humanîtarya em bû bi rastî a me koçberiya spesiyalîsta bûyeriyêz hatime. Erê, ya we cuda ye. Doktor Hüseyin, lê koçberiya we çima hat gihîşte heyl li Avustralyayê? Em salekê Tirkiye bûn United Nations rêxistina netewî em wekû penahber qebûl kirin. Baş du meha keysa me da Hollanda. Hollanda gel me li hev peyvîn kir em qebûl nekirin. Ya duyê dewleta duyê Avustralya bû. Avustralya gel me li hev peyvîn kir em qebûl kirin. Avustralya me hindî pir bara Avustralya de nedizanî. Bo me jî zor girîng nebû kiya biçin. Feqet me dixwast derkevin biçine ciyekê. Ew cî jî bo me bû Avustralya. Anko û tu nebû em xweşiya xwe dewletekê hilbijêrin. Her cê bû wekû li wir me dibêjin her cê bû qismet, qismeta me jî bû Avustralya. Saet xweş mamosta kî derê xweş e merî xwe li welat xweştir tişta tune ne lê niha qedera welatê me hesa ne yanî rewşa welatê hesa ne nikare kesek ke hîvîdarin hîvîdarin vê Kurdistana me rojekê aza be û em ê hemî herin yanî jî alîkariya Kurdistana xwe bikin yanî isa ne. Wanî em niha yanî pir hindik pir hindik Em temaşewana pê Hesen mêvanê min ji ku hatine û bona çi hatine li vir Avustralyayê. Warên em niha derbasî Avustralyayê bin. Yanî milet çaxê derûber û dive gelek hêsa ye tu bihel navan mileta de yanî. Lê tu dixwazî çaxê çaxê nasnama xwe yani zimanê xwe. Erf edetê xwe xwey kî. Eger ev tişt tu xwey nekî, tu wek milet jî inda dibî. Wek milet jî inda dibe. Ez dixwazim bêjim serî de eger hûn zanin ez nizanim çiqas Kurd vira Avustralyayê dimîne? Çiqas? Yanî sed selefî hûn nikarin evî reqemê bêjin lê pir hindik çiqas hûn Avustralyayê dimînin? Komele hene bal we yanî tune nin yanî ev beravbûna we tobûna we ça ça çêdibe? Kerema xwe kek mamosta Seîd tu dest pê ke eger Ê bi Xwedê ev pirs kek Husên belkî ji min bêtir zane ji ber ku ez 23 sala ez çûme ez çûme Kuweyt bes Kurdî me em pir in yani di nerîna min de pirekî pir in komelê me gelek hene komele bes ji hevdû ketîne ew jî mexabin ku ne nêzîkî hevdû ne û û û pêwendiyê wana bi hevdûr tune ne yanî gelekî mixabin ne ne gelekî xweş e bes ez nizanim bê çi qeyse li Australya ez dibê belkî dor 1500 2000 kes li Australya hebe. Mamosta Doktor Hüseyin ser de zêde kin kerema xwe. Helbet bo hejmara Kurdan Australya piçek zehmet e çunku wextê hejmar tê kirin her çar sala carekê hejmar tê kirin. Wextê ev hejmara tê kirin ew dewleta tu lê hate hesabe yan jî zimanê tu zimanê tu mal de qise dikey. Ew du jî piçekê bo mesele bo Kurda piçek muşkil e. Me bere xwe da hejmara 2016 hejmara 2016 ya eyaleta Victoria eyaleta Victoria Australia. Wextê me bere xwe da hejmara hejmara Kurdê me ku çend cure tişê bizane kanê çwan çend Kurd vir hene. Ew kesê ku zimanek bilî İngilîsî li mal de qise diketin hejmara Kurda bo sala 2016 Victoria ne Australya Victoria de eyaleta Victoria 1604 nefer bûn. Belê. Îcar cure dike jî heye tu çon bizane ku çend Kurd hene ecdad, babikal ecdad ewan hesab dikin. Ew kesê ku gote ku ecdadê wan yê ewil Kurdin 2707 kes bûn. Ew kesê gote ecdadê duyê Kurdin 578. Yanî ser yek 3285 kesa gote ecdadê wan Kurd in. Ah bibûne min ez baş fehm kum çaxê temaşevan temaşevanê me jî bizin. Esane nîvî yanî çaxê dipirsin dibêjin enê tu çi meletî dibêjin Kurd in. Nîvî nîvî jî dibêjin em Astralî ne. Herê aysa tê hesabkirinê. Ne wisa nayê hesabkirin. Evet evet pirsî tên wextê hejmar pirsî yek li pirsiyar ev e ku ecdadê te ecdadê te kê ne? Wextê ecdadê te kê ne îca hejmara Kurda ez pir kes baş fam naketin mebesta vê pirsê çi ye? Pir kes baş fam naketin. Îca ber vê hinde ev kesê gote ecdadê wan Kurd in bi giştî 3285 kes in. Belê helbet ser hejmara Kurdan lêkolîneke bingehîn û berfireh pêwîst e. Lê wextê min bera xwe da hejmara ew kesê Îranê û Iraqê û Tirkiye Sûriye hatine gel dersada Kurda li van welata bo nimûne Tirkiye ew kesê li Tirkiye hatine ku li Tirkiye dayik bûne li vir in 15744 kes bûne. Îca hejmara Kurd li Tirkiye de sada sî ye. Îca eger em van sada sî ye hesab kin debî. 4223 kes ev ê Tirkiye hate debî Kurd bin. Îca me me lêkolîneke zû piçûk bi kurtî li ser vê meselê kir. Goreke berawirda min ku derseda Kurde li Tirkiye derseda ew hindê kesê ku li Îranê û Iraqê, Tirkiye û Sûriye hate bi giştî goreke berawirda min debît dorberê 16 hezar nîv Kurd li Victoria bin. Îca Sydney Sydney eyaleta New South Wales Kurd piçek Melbourne zortir in. Eger ewan jî hesab kin bêje ew jî her vê hindê hesab kin bêje 16 nî ew dorûberê 33 hezar 7000 jî Kurd jî eyaletê dîke hebin bi texmîna min nêzîkê 40 hezar Kurd li Avustralya debî hebin. Lê hejmarê de hejmara Avustralya de nû dîtin. Helbet muşkil ew e eger tu hejmar yanî resmen ku resmî ber çaw lê bikin eger tu hejmarê de diyar nebe tu nîne. Esane çawa ez pê hesiyam yani statik statistike fermî bava tune ne resmî bava tune ne çiqas Kurd in bijim çiqas miletê din ne yani êsa eva jî çawa va got gerekê rastî jî lêkolîn bê kirin. Belê ev lêkolîneke pir berfireh lazim e çünkü debî hejmara Kurdan na hejmara milletê serdest de derêxe. Wextê te ew hejmar derêxe dîsa jî 100% tu nikare hejmarek durist bide belê texmînen dê şey dê şey hejmarekê hejmarekê derêxe. Bu nimûne hejmar zor bi kurtî yanî tişteke elmî niye belê bi kurtî lêkolîna min kire dorberê 16 hezar nîv Kurd debît Victoria de bin eyaleta Victoria de. Doktor hûn vira Victoria'yê de hûn dimînin hûn her dijî herê mamosta hûn her dijî wê evkê de dimînin herêma Victoria'yê de Belê belê. Belê hûn dibêjin 16 hezar Kurd in. Eva 16 hezar yani divekî zêde jî bin divekî reqema wan zêde be jî lê eva ne hindik in. Ay bona wan 16 hezar Kurda yani bona wa vira hene tiştê sa mesela Ewropayê tu dikarî bêjim cî hildî dersên dersê ziman derbaskî yanî erfa edetê xwe derbaskî wira yanî çaxê bê xwe kirin yanî yê dansê yê reqasê yanî bal wa tiştekî se hene çaxê zarokê wa bikaribin herin hanê hûn zarokê xwe bibin çaxê zimanê xwe bîr nekin yanî erf edetê xwe. Belê lêre hene lêre vekî kek Seîd gote me çend komalê tene komala bi giştî hemiya master komala Kurdên Victoria komala Kurdên Victoria xaniyê xwe hey xaniyeke ciyeke pir mezinê hey 10 15 sal pêş niha da debistana Kurdî hebû debistana Kurdî hebû lêre eger kese bixwazî de dersa Kurdî bixînît devlet hevkariyê diketin parê mamosta detin parê debistanê detin tu dikare zaroka roja şembî bişne debistanê dersa Kurdî bixînin lê mixabin çend hewl hatine danan pir kes zaroka xwe nabe dibistana Kurdî ew muşkileke ew muşkileke bo mesela çandî û ew komalên me ew komalên me wekû kek Seîd pêgir her wekû Kurdistanê piçek lêk bela bûne komela Kurdî Victoria bi taybet zor çawan bêjin kursê berê kursê ew dawet dawet dans bi tiştê Kurdî hebû belê folklora Kurdî hebû folklora Kurdî hebû paşê hingî jî hatine çûn hefteyê yek du roja çine komelê da rûnine xwar qise dikin ew tiştê ne hene tiştê balkêş ew bû. Heynî em taze hatiye Avustralya Guruha Folklora Kurdî ya profesyonel hebû. Her salê li Victoria da kêberkê hebû. Kêberkê yan musabeqe hin çi her tiştê dibêjinê de hebû. Na folklora gelê peçandî gelê Avustralyayê de hebûn. Zor sala folklora guruha folklora Kurdî evil derket Victoria de. Çünkü rastî jî folklora Kurdî tişteke hem mena xwe hem jî ciwanetiya xwe zor ciwan bû evil derket. Belê vê dimayekê ce piçeke sos bûye. Baş. Mamosta bibûn. Mamosta Said, tu dikarî ser de tiştekî zêdekî wan çi doktor Husên got? Bi rastî wek got kek Husên ev tişt gotin. Berî ez ê bêjim sala not û sisiya not û çara gelek tişt fire hebûn. Wek got kek Husên got kultura Kurdî di gelek ciya de jî reward, cayîze standin. Tiştek heye ez dixwazim ser vê yanî vê nuqtê fokus bikim center yanî Ji me re hilbijartin gelekî baş e. Wek kek Husên got gava ku 16,000 însanê me hebe û em bêjin wela tiştê me bi cî nayên û dibîstanek me yê kurdî tune. Heya hebû aneka tune. Mana wêne xelkê me winda dibin, aneka asîmîle dibin. Em ne dijê entegrationê bi welat bi civatê Ustralya ne, bes ne assimilation 100% vê xelkê me tim wek ku Doktor Husên got dibê filan kes bavê û kalê wî na ji eslê kurdî ne ew kalkê wî na cudûdê wî bêjêr dibê çi ew ji kurd in. Di sala not û çaran not û siya not û çara Enstîtuta me Kurdî hebû. Kurdish Institute of Australia. Ew enstîtut yanî lêkolînek hat kirin û ez demekê jî ez sekreterê wê enstîtutê şewê salekê ez mam. Yanî gelek tişt di wê wê demê de di wê qonaxê de me di wî zemanî de me kirin. Tiştin baş bûn ji Kurda û Kurdistanê. Di nerîna min de gelek rewşenbîr yanî divê mesela mesela pênc rewşenbîr 10 rewşenbîr ev xelkê wilo zane û zimanekî xurt zanibin welatê Ustralya xelkê Ustralya çi dixwazin wana fêm bikin û bi wan re kar bikin tiştekî mezin mero kare bikin. Gava ev rewşenbîr karibin bi bi parlamentara karibin bi wezîra di wê çaxê de not û siya not û çara wê wezîrê immigration dihat ew cer dibe me digo îzlojba navêne marada Kurdî hazir dibû û wezîrin di û yanî pêwendiyê me hebûn bi xelkê bilind re û me geleka me karîbû tiştin hebûn biryar jî tesîra xwe li biryarê wa bikin bê çilo mesele immigration me derbekê bi înstîtûtê me wezîrê immigration û wezîrê shadow immigration me her do jî em bi wa rûniştin ji bona ku derî bêtir vekin ji Kurda re ku bên Ustralya. Yani tiştin xweşik me dikin lê kurînek mezin me çêkir ew jî ser Kurda li vê derê û ser zimanê Kurdî, ser elfebeya Kurdî, ser tiştê ku yani elfebeya Kurdî a Latînî a Kurdî berî a Tirkî derketiye. Di Celadetê Bedirxan ê ku ev ev elfabê danî wê çaxê. Heta Celadetê Bedirxan Sovêta berî da hebû yanî Erê. Yê wana yê Ereb Şamîlov wana çêkir Heciyê Cindî. Êca xweşka Leylê ji mer divê xelkin ku karibin kar bikin û xelkin ku fêm bikin bê dinya jeopolitîka dinyê Kurd re stratejî û dinya yanî têkî bîne wela ji şikefta bê. û xelkê bimeşîne bi ya bi mejiyê em ê bêjin mejiyê dijwan de re hatiye ê Belşevîka ina meşe tu nikare tişta bimeşîne û mejiyê te tiştekî ne tê tune be. Mamosta binê pirs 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 pirsa pêş de tîne. Wa got çaxê haqas her tişt hebye yanî berê hebe çend sal berê hebye û niha tune ne. Na ev tişt tune ne. Lê wan salê dawî de gelek gêncê me jî pêş de hatine. Gelek wira xwendî hene. Eger berê Kurdistanê dihatin haqa xwend rewşenbîrê me jî tune bûn ev tune bûn lê dîsa dîsa ev adetê me Ev kevneşopî me hatibû xweykirin bira bal wa Astralyayê. Lê niha qat gêncê wa hene xwendî. Yanî zarok wira mezin dibin. Perwerde dibin zarok. Mane çi ye? Yanî wate çi ye çaxê niha tişt nayê kirin û yanî bi fikra wa. Yanî eva çi ye? Çima? Çima yanî ev tiştê çaxê em bêjin kal bavê me jî xwey kirin anîn giyandin her roja îroyîn şikir ez dibînim yanî her mêvanê me jî kurdîtiya we paqij baş yanî her tişt çira niha ev gêncê me wê demê de niha ev tişt tên dakirinê. Ew ne tenê problema wa Astralyayê Ewropayê ev tişt dibe niha Kurdistana Bakur de ziman yanî Kêm tê xwaykirin. Ez dixwazim divekî bi fikra va çira ev tişt çê dibe? Çê biye niha wisa? Ez ê a nerîna xwe di vê tiştî dibêjim. Di nerîna min de ji mer divê ew kesê serbixwe gokaribin mejiyê wana vekirî azadî di mejiyê xwe de û serbixwe bin. Di nerîna min de Polîtîk û îdeolojî xerabtir dikin, civata kurdî bêtir xera dikin. Gava ku polîtîk dikeve dê bêtir perçe werçe dibin û her yek bi aliyê xwe dikişîne. Û ev tişt ê min di nerîna min de ji vê hatiye yanî polîtîk me xera dike. Tiştê ku dikeve nav welatê me de ne polîtîka Awistralya, polîtîka ku em bi xwe tînin ji welatê xwe. Yani mexabîn û ev ne yani rûmeta min ji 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 Berzanî re ji Talebanî re ji Abdullah Ocalan ji rûmeta min ji gişa re yani xelkin yani her yek li gor zanebûna xwe kar kiriye. Bes yani ti here demonstration ez ê bes senaryoke ji te re bêjim bera xelkê me guhdarî bikin. Em çûn gava Efrînê vê învaziya Efrînê gava ku Tirk û û çetê ê ê ê biraderê misilmana hatin ketin Efrînê de em çûn konsulya Amerîkî li vê derê ji bona cêr bên no fly zone yanî firoka qedexe bikin ku neyên ser Kurdistanê Kurdan nexînin. Ê em çûn wê derê em pêş konsulya Amerîkî sekinîne suretê ê ev xelkê mişter got em ne ne eybe ez bêjim suretê Abdullah Ocalan anîbû ê me got min bi xwe min ji war got min got kako em hatine ji bo Efrînê divê sureta ê kesî ê Berzanî be ê Abdullah Ocalan be ê Talebanî be sureta neynin aneka resmê xelkê neynin. Em hatine resmê zarokê ku şewitandin ê Efrîniya pêş Emerîkiya kin bela bilabitin. Di suretê Abdallah ê ê Berzanî ya ê Talebanî dibîne ne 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 cê xwe de yî. Yanî ez di nerîna min de ev kesê anîbû ez nabê girêdayê bi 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 tirkar mîtê tirkar bes ya ya girêdayê ya nezan e. Yanî yek ji ji her du ji nezanî bes her du jî xizmeta dijmin dikin. Û em ketin yani gelek tişta de ji bona wilo ez dixwazim bi rastî gava ku xelkê zane û roşenbîr û karibin kar bikin yanî gelek li vir xelkê me hebûn li Victoria ez naxwazim nava bêjim ji ber ku mimkin nav ne ji bîra bikin li Victoria xelkê me hebûn li New South Wales ama ez ê navê yekî tenê bêjim kekê me Reza Çolpan karekî gelkî mezin dike. Ê aneke feqîr û evrê wî na mezin in nema karê kar bike. Hêviya me di. Generationa a nih ku karibin kar bikin divê vana bi ser xin. Cegava ku ew asîmîle bibin yanî em ji wek dara ku ji qurm de qurm tune bin. Rast e, rast e, rast e. Ewa jî rastîk e, rastîk e, rastî jî em gerekî bêjin. Doktor Huseyîn helbet Yani fikreke wa nêrîneke wa ye din heye dereqa wê yekê. Dîsa eva siyaset ez zanim eva yani roleke gelek mezin dilîze mamosta rast got lê bona xaykirina ziman erf edet yani bi parastina hîmê xwe hîm eva bêjim siyaset heqa ev nalîze roleke mezin nalîze ez evî jî dixwazim bêjim. Hûn dere xwe van tişta jî eger nêrînê xwe bêjin. Wekû Kak Seîdê gote yek meşkilê problemên me Kurda ev e ku em heme tiştê siyasî dibînin. Yanî tu têkelê siyasetê nebe tu welatparêz nîne. Îca ber vê de ew siyaset berayka tiştê dike digirîtin. Mesela eger wekû Kurd me pêwîst e, me muzîsyen lazim e, muzîka xwe ser muzîka xwe kar biketin, her Kurd perwer bî. Me şanoger lazim e, şanoya xwe bi cih bînît, her Kurd perwer bî. Me kes kesê dike ziman fêr zimanê perwerde biketin, her Kurd perwer bîtin. Hani her beşê kulturî de kar biketin dîsa jî xizmeta gelê Kurd ket, xizmeta çanda Kurd ketin, xizmeta folklora Kurdî ketin, xizmeta zimanê Kurdî ketin. Lê me hemû tişt ve tiştek girêdayî siyasetê kir. Wekû min gote siyasî nebe kurdperwer nîne. Îca wextê tu biye siyasî, wextê tu biye siyasî Muşkil çunku nav cudabûneke pir mezin navbenda me Kurdayê hey. Mixabin deba em wekû Kurdê diaspora deba me yêketî biriba Kurdistanê. Lê ciya hindê em yêketiyê bibine Kurdistanê me dijhevî û cudabûn li Kurdistanê îna Australya. Ev muşkileke mezin e. Bo ew ê xort jî bo xortên me wekû min gotê tu debî siyasî bi kurdperwer nebe. Yanî eger siyasî nebe kurdperwer niye. Îca xortên xortên me bi taybet xortên Australyayî. Çunke ew bi xwe navbenda du kultura, du çanda dermayne ve. Çanda Australyayî, çanda Kurdî. Em wekû dayîbab xwazin ew siyasî bin, beşdarî kultur û ziman û tiştê kurdî bin. Ew jî fikre dîke ye hey. Fikra ne şerte fikra me bîtin. Paşengî jî Australya bi giştî keyfa xelkê siyasetê nû ye. Wextê bi giştî keyfa xelkê siyasetê nehêtin, pir ciwanên me jî keyfan jî siyasetê nû hêtin. Îca em dikarin ewan mijûlê karê dîke bikin, karê hunerî bikin, karê çandî bikin, karê her zimanê bikin, belê siyasetêke nebî, belê wekû min gote em hemû tiştê çunke me têkelê kire ew jê sar bûne. Ya dike jî tiştê zor girîng fikra me ev e ku mixabin siyaseta Kurdistanê tête meşandin zor tesîreke zor ser Kurdê me li Australya çêkiriye. Zor kes sar bûne em Kurdî dibêjin sar bûne. Sar bûne yê sar bûne. Bere xwe dene siyaseta Kurdistana Başûr. Me dewleta federalî li wê hey. Çaw ew dikin li wê çi çi te sere Kurdistanê çi çi te sere çiwan Kurdistan tê de îdare kirin xelk çiwan jî tên wextê bera xwe dene dibêjin eger Kurd eger rizgarbûn here ewe bîtin meşûl çi kar bi tiştekî nîne em dê jiyana xwe berdewam kin ew sarbûna we jî heye nek tenê Kurdistana Başûr bera xwe dene partiyên me yên siyasî li beşê dîke Kurdistanê. Wextê bera xwe denê de sar bine naxwazin têkelê siyasetê bin. Îca ew kesê têkelê siyasetê ew kesê têkelê siyasetê bin her siyasetê dikin ser bi partiye ve zortir xurtir zor xurtir meşînin kesê dike jî xolê dûr dikin. Kesê dike jî xolê dûr dikin. Wextê îca dişewiye ku dişewiye jî êre tevî tê de. Yanî siyasî pir xurtir siyasetê diket yê dike jî zortir yanî pirtir hez siyasetê nake. Ev sarbûna jî tesîreke zor mezin kire ser civaka Kurdî lê. Mala va her da jî ava kerem ke bêje fermo Tamo dişteğeliya bi nerîna me ji mer lazim in bi taybetî xelkê Ustralya û ê diyapoza ê Ewropa ji mer lazim in ew xelkê azad nemejî şûştî û serbixwe. Ji ber ku pirsa me, pirsa kurdî di nerîna min de bi pirsa demokrasiyê de girêdayî. Yanî ez bi xwe ne ez siyasetê, ez ez karim bêjim ez sîh salî çep bûm. Yanî ez bi siyasetê girêdayî bûm. Bes gava ku ez hatim Ustralya min dev jê berda. Berî ez bê min dev jê berda. Ji ber ku min nerî îdeolojî me bêtir ji hevdû dixe û pirsa kurdî bi demokrasiyê girêdayî. Ne gava ku demokrasî li Kurdistanê çê bibe ew ê bêjin demokrasî demokrasîk rast a li Tirkî çê bibe, li li Îranê çê bibe, li Iraqê, li Sûriyê çê bibe pirsa kurdî wê çareser bibe. Îca di wê di wê de ku mirov kar bike, mirov karibe kar bike û di nerîna min de ji ev 16 hezarê ku kek Hisên gotin deh hebê ku xwe vala bikin, xwe şik kar bikin, wê karekî mezin bikin. Ji ber ku ez zanim wek ku min ji wer got sê çar heba di di not û sisiya di not û çara de karkî mezin dihat kirin û sax. Mamosta rast e yanî çarê yektiya Kurda tune ne yanî eva rastî ke rastî jî û kê jî kîjan jî dertê em gazî kê jî dikin hemî dere xwe yektiyê diaxivin lê yektî çênabe tenê bi axaftin yektî çênabe helbet isan e. Lê ez çi dixwazim bêjim pirsa min cem Doktor Huseyîn Doktor Huseyîn We got çaxê mamosta jî got çaxê yanî bandûra bandûra siyasetê pir e yanî baş niha gencê vir ez ça duyînim çiqas nav tevî siyasetê nabin. Eger tu dixwazî dewlet te nas ke yanî dewleta Avustralyayê de yanî vira Melbourneê yanî Victoriayê wek Kurd wan nas ke gereke bi çanda wan Bi çanda we, bi kultura we nas bikin. Şikir gencê me jî wira hemî ziman baş zanin, xwendina wan a bilind heye, yanî unîversîtet xilas dikin, yanî ay em bi çi ve evna dikarin yanî kultura çanda Kurdan nîşan kin. Yanî tu dikarî niha bêjî çaxê Avustralyayê Kurd Kurdan nas dikin yanî na. Tenê ne wek aliyê siyasetê nas dikin. Aliyê çand û kulturayê de nas dikin. Hene mirovê me yê isa kê xortê me yê isa bêjin muzîkê de, balêtê de yanî ne ku ya kurdî de ya timamiya Avustralyayê yanî xwe didine naskirin. Nexêr ew hêşa neçêbûye. Tiştê dîke jî ew e ku Kurdên me Eger bera xwe de dîroka hatina Kurda bo Australya Kurdên me vekû civakeke hêşta nû e. Hêşta civakeke nû e. Zor piranî Kurdên me li derve hatine. Ew kesê lêre yê tene lêre bûne. Bi taybet Kurd Kurdên Bakur hatine. Ew sala 1960 de yê hatine vekû karkerên mêvan paşê hingî 1970an de hejmara zêdetir bû. Kurdên me yê dike wextê em hatiye Melbourne em Kurdê evil bûn li Rojhelatê ku hatine Melbourne Kurdê Rojava çi nebûn, Kurdê Başûr tenê du kes hebûn Melbourne. Kurdên me dike hemû Kurdên Bakur bûn. Îca hindek Kurdên me yê hene hindek karê diyetîne karê na dewletê sîstema dewletê de hene belê Kurd Kurdaniya wan xurt nîne. Yanî hindek kêm kesin kêm kesin belê Kurdaniya yanî Kurdbûna wan zor xurt nîne. Ew meseleyê dike. Paşîngî ya dike jî eger em bixwazin bikevne xwe bidene nasandin, bikevne na sîstemê dewletê de wekû Kurd nasname xwe bidene nasîn hêşta wekû civakek em negeştin vê qonaxê em negeştin vê qonaxê tiştê dike jî ew e ku zor bi daxe xortên me yê Kurda yanî yê tene kese çine unîversîtî unîversîtî dixînin belê goreke hejmara me pir xwendvan me nînin goreke hejmara me goreke pir miletê dike me xwendvan pir kêmê tene helbete Kurd tenê wisa nînin Türk jî her wisa ne. Kurdî hinde beşa zortir hevlê den ku dersê bixînin. Belê bi giştî bi giştî em hêşta paş ve mayne. Paş ve mayne yek li hegerê vê em civakeke taze ne. Bi li wê dîrokî bere xwe bide civaka me taze ye. Bo civakeke taze hêşta piçek zû ye em me hin nifûs hebê yan hin tesîr ser sîstemê dewletê hebîtin. Baş e. Yani kê gudariya me dike helbet helbet vê ser wan mesela kar bike. Mamosta lê yani çaxê eydê me hene hûn zanin çaxê ceşnê me hene Newroza me heye yani heva gelek giring e bona me Kurda. Vir ev yani ceşn têne derbaskirinê hûn têne bal hev Kurdê me yani ez nabêjim her roj lê rojê wan eyd erefata wan ceşna hûn berav dibin? Belê me hemû salê Newroz parkekê êre zorbe Koborgê bêjin hemû salê cejna Newrozê tê de girtin cejneke mezin tê de girtin hemû salê. Ew tiştê baş e hindek komelê dike jî hinde jî cejnê xwe ew piçe piçûktir in belê Komela Kurdên Victoria cejneke pir mezin her salek girîtin zor kesê biyanî jî tenê Kurd ne zor kesê biyanî jî tên têne vê cejnê de beşdar bin. Baş e esa te dikarî kultura xwe nîşan kî çanda xwe nîşan wana bikî yanî esa bere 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 helbet vê yanî helê berfire be yanî esa. Helbet tuşka Leyla Newrozê yanî tişta ciwan e ew Newroz tê girtin belê babeta zor babeta kulturî niye zor babeta siyasî Newrozê de. Belê. Rast e. Rast e Newroz helê ev jî siyasetê we hatiye girêdan. Mamosta tu dixwazî tiştekî zêde kî dereqa wê Newrozê tiştekî? Ser wek got Kek Husên got bi rastî Newroz gerek ne siyasî bi xelkê me giş gerek hazir bibin tiştê çandinya xwe kultura xwe pêş xelkê kin. Ez tê bîra min berî ev mesela Covid Newroza go go çêbû ez bihema sala bîsta bû gelek hinek Ermenî firqa jêr dibê çi folklorê Ermeniya hatibû hazir bû ê Grîka hatibû hazir bû gelek ji komelê din ê navnetewî hatibûn bi mer hazir bûn îca siyaset jî xistibû nav de yani weko dibêjin xem nake devna devna hinek dixin nav de divê mero hevdû yani tehmûl bike çê nabin yani xem nake eger piçik siyaset têkeve ew jî dimeşe. Ev jî dimaşe lê carna wek rastiya wa bû wa got siyaset carna jî xirab dike şixul xirab dike. Wala wilo her du aliya. Yani mêvanê min ê rêzdar yê siyasetvan gerekî siyaset wan siyasetê ve mijûl bin rewşenbîr gerekî karê xwe bikin her yek gerekî karê xwe bike hînkê karê bimaşe baş. Hingî karê baş bimaşe yanî her yek gerekê karê xwe bikin. Nema gelek gelek ceşnê me yê xweş hene. Gelek gelek rojê me yê xweş hene û em dikarin bi van yanî nîşandayîna wan ve Yanî miletê xwe paşxin û û milet bidine naskirinê. Mesela ez Ewropayê dimînim Îranî Îranî ceşneke isa dikin. Ceşna agir. Yanî gurikê vedixin ser agir re baz didin. Yanî bi muzîk bi kêf. Yanî xelkê Ewropayê dine naskirinê çaxê ceşneke isa xweşik nav me de heye û xwe dine naskirinê. Îlayî Newroza xwe ew niha dixwazin Newroz bi resmî Ewropayê bê qebûlkirin. Yanî ez dixwazim bêjim Astralyayê helay helay bi dîtina min direk ez ne rast im helay hêsa me re yanî azaya we heye hûn helay eger hevşenbîrê we hebin eger karkirê we hebin eger gêncê we hebin xwandî evna gelek gelek tişt bira merî dikare bike û ev mecal jî heye çaxê hûn bikin ev tişt. Texmîna min esa qedexe vê nebe. Derbaskirina Na na wilo xebera te ye. Xweşkayê lê xebera te yê li vir welatekî vekirî ye û gelekî tolerant in. Yani belkî tiştna ne gelekî hinek ji mileta tînin jî bi xwe re bes li vê derê tolerant in û mirov karê tiştê xwe derxîne û pêş xelkê Astralya gelekî bike vekirî ye welatekî vekirî ye dikare ne bes tişta bike dikare alîkariya hikûmetê jî didin granta yanî pera didin gote komîtî ew komelê xwe bi pêş dibibe û te festîvala çêke û te tiştê ev kultura xwe bi pêş dibe alîkariyê jî dikin. Zanim zanim nema dibêjim eva gelek baş e eger ev tişt bê kirinê helbet helbet divê bere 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 vê ev tişt bê kirin. Pirseke din ez dixwazim bêjim qe danûstandina wa tevî walid heye yanî na? Û bi çi mesele wan dawiya wa dît erdhejeke ça Bakurê Kurdistanê de çêbû yanî rewşa Efrînê çaxê îsa xirab bû danûstandina wa walid de heye walid re heye yanî na? Xweşkayê Leylê gava go ev Efrîn û ê din em nema radizan yanî û ji telefona û ji me me yanî bi di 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 cîna di ne gelekî baş jî em bi weko dibêjin bi laşê xwe li vir in û dilê me ser ser welat bû yanî Bi taybetî Rojava gelek tişt lê çêbûn li Efrînê, li Kobanê, şerê bi DAIŞ re ez li em nêzîkî ji ber cihê ku ez lê me Qamişlo nêzîkî çayê Şingalê yê. Ez dixwazim vê jî bêjim temaşevanê te bera guhdarî bikin. Ez bi xwe malbata me, kalkê me û apê me rehma Xwedê li wa be. Pêwendiyê wana bi bi çayê Şingalê re hebû. Kalkê min bazirganî dikir bi çayê Şingalê û yek ji şêxê çayê Şingalê yanî ez dixwazim ku hinek wî zilamî ji ji zarokê wî na ji neviyê wî na nas bikin navê wî na Hisênê Meto bû. Apê min û kalkê min alîkariya digo alîkariya her her kesî dikir. Misilman, filla, çi vana êzîdî ew alîkariya xan oda wî na ku vekirî bû û yek ji xwîniya jî apê me ew şand cem Hisênê Matos bi salekê li cem ma bê ku tiştekî hema li cem ma xwe veşart yanî ji Rojava baz dabû çûbû çayê Şingalê. Îca pêwendiyê me gelekî bi xelkê Êzîdiya re bi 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 û piştî gava ku ew teedayî di zemanê Seddam li Êzîdiya hat gelek ji wana hatibûn Sûrî yanî apê me ew didîtin bi wan rûdinişt alîkarî îca wî dida wana. Berî wêna Hisênê Meto û li çayê Şingalê ewana alîkarî da Cezîra Sûrî ew deşta deşta Mêrdînê, deşta Şingalê û deşta Cezîr. Ev cezîra me Rojava ev cê ku ez lê me. Qamişlo, Hesekê ev yanî deşta Mêrdînê, deşta Cezîr û deşta Şingal e. Em di wê qorziyê de ne. Îca pêwendiyê me bi hevdû hene. Bêtir ji pêwendiyê me bi Helebê re û pêwendiyê bi Şamê re. Û sax. Doktor Hüseyin, niha min çawa got rewşa Îranê ne baş bû, wan axiriya û dît çaxê yanî ev keça me ya hîn çaxê yanî hate ceza kirin û sloganeke mezin temamiya temamiya yanî dinyayê de bû jin jiyan Kurdistan yanî meşeke gelek mezin çêbû heta niha jî nerehet e. Dereqa wan tiştan hûn çi dikarin bêjin yanê û ne ku pevgirêdana we heye çûyîna we jî heye yanê hûn diçin Kurdistanê tên yanê welêtanê na. Ez bi xwe nikarim biçim yanî ew e 35 sal ez Îranê derketim ez nikarim biçim. Lê wextê ne tenê rojhilata rojhilatê belkî rojava û bakur başûr Wextê tiştek qewimî yanî tiştek tête serê Kurda êre cewabê Kurdî xwe pêşandana çêdiketin zor zor caran çine bedelê parlemanê hinde car çine Canberra yanî paytextê Astralya xwe pêşandana dikin bo nimûne wextê erdhêjiya çêbû li Kurdistana Bakur êre Komela Kurdên Victoria hevkarî ku kire hevkarî rêketin bi wan. Yani eger tiştek li Kurdistanê çêbîtin lêre Kurdên lêre hazir in. Kurdên lêre hazir in zor yani hazir in hevkariyê bikin ya xwe pêşandan ya hevderdiya xwe wan re girîn piştîvaniya wan bikin. Her Rojhilata Kurdistanê jî paşê kuştina Jîna Emînî ew serhildan li Îranê çêbû bi taybet Kurdistanê êre bo cara ewil e tewawê xelkê Îranê li gel Kurda xwepêşandan qedkirin yanî hefteyê rojek yan du roja heta çend heftiya berê niha jî xwepêşandan hebû her heftiya. Yanî yeketiyeke pir mezin na Îraniye de jî çêkir. Ew kuştina Jîna Emînî helbete ew slogana Jin Jiyan Azadî ku bi tewayê Îranê de belav bû. Yani tiştê baş ev e Kurdên me yê derve nabêjin em ê belê piranî Kurdistanî ne. Kurdistanî ne. Belê piranî Kurdistanî ne. Eva baş e, eva maye nav me de. Belê piranî Kurdistanî ber vê de ez bêjim yanî bingeha netewî yê na Kurdê diaspora de ez bînim. Belê bingeha netewî me ne hemû parçê Kurdistanê tene bi fikra min nasyonalîzma Kurdî Kurdistanê me de Kurdistana Bakur û Bakur û Başûr û Rojhilat û Rojava salê nehvê de geşte heta sere pirciye yanî ew netewî hisa netewî pir geşte li wê sere geşt em Kurdî bêjin gehiştî bû Lê bû navçeyî sene Kurdistana netewa Kurd li Kurdistana Iraqê netewa Kurd li Kurdistana Bakurê helbet li Rojhilat li Rojava. Belê netewa Kurdistanî bedaxwe hêşta neçêbûye, hêşta dirust nebûye. Ew binaxa çêbûna netewa Kurdistanî diasporayê hey, belê hêşta rêveberî nîne. Rast e. Hemî insan dibêjin rêveberîk lazim e wakî ev her tişt yanî helbet dem lazim e mamoste lê dîsa em çiqas dibêjin yektiya me tune ne lê çawa wa got ev diaspora de ev rehê kurdîtiyê nav me de maye yanî em dikarin ev bizanbin nezanbin ez meselekê dikarim bînim yanî em xaxa kurdê êzîdî em yanî sala em hevqetiyane hîngê komûnîst bû dema komûnîstê bû sînor bû me nizanbû Şengalê û Lalişê çi diqewime lê çaxê ev komkujiya Şengalê çêbû. Bawer bikin yanî wek we got meheke em digiriyan me xwe nabe av. Ça jî dixwazî bêjî eva milet Guley, ye û guley. rastî jî û xwe milet heziya Kurda jî û ev baweriya Kurda jî tu car kesek nikare ji Kurda bistîne. Mamoste çend peyem jî hene ez dikarim dixwazim îro bixwînim hela kê rast e niha bi dema Ewropayê hinekî gelek zû ye saet 11 me dest pê kir lê vir êdî saet neye lê min çawa dît çend Temaşevan ketibûnê de û dinivîsîn jî eger rêjê me niha van peyama bîne ser ekranê ez ê bixwînim hela kê me re çi şandiye û piştre em ê dîsa berdewam bikin. Kek Devrîca kerema xwe Derwêş Serhedî dinivîse silav û rêz ji bo temaşevanên Berbang TV ji bo Leyla Xanim hêja û her du mêvanên hêja spas kek Devrêş silav û rêzê me va re jî heye. Resed Firat dinivîse silav silav li we û mêvanên we spas gelek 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 çend Uluç dinivîse li Amedê silav silav ji we re xwişk û birayên me ye xerîb. Xerîb in hûn xerîbê de nin mamoste hûn gelek dûr in axirê. Gelek gelek dûr in û Xwedê wan xwe ke rastî jî riya wan rast be hûn gelek gelek dûr in. Seyrane Celat eva helbestvaneke me ye gelek hêja ye ji Ermenîstanê ye dinivîse mixabin dest zorderiyê em bûne peneber rast e lê gerekê gerekê em axa xwe nehêlin û nerevin. Her çiqas jî zehmet be ji bo welat em gelekê gerekê berxwe bidin. Yani heva fikra wê ez spas gelek xwişka Seyran. Hêrîknaza Kamil ev jî helbestvaneke me ye ji Ermenistanê li niha Rûsyayê dimîne. Me re dinivîse veşan xweş. Spas xwişka Hêrîknaz spas wara. Evdile Mako dinivîse gelek silavên germ ji Holanda boy paytextê Kurdistanê Amada Rengîn. Yani Evdile Makûl dinivîse Doktor spas bo agahiyên te ye berfire. Me me gudar dikin me me temaşa dikin mamoste yani Silêman Îşbulen dinivîse Rojava bi Rojava bi xêr be Rojava jî bi xêr be spas gelek Cemal Uluç dîsa dinivîse Evdile Makû her hebî Çavên wa radmûsin birayên hêja em ne hev rayî dinivîsin. Rojava Kobanî dinivîse ger em li mal û civaka xwe bi zimanê xwe qala jiyana xwe nekin em ê tu carî nebin milet. Miletanên me tijî bibin. Miletanên miletanên me tijî bibin. Di vê rewşê de pir zehmet e ku em bibin xwedî dewlet dewlet. Ziman, çanda me tenê me zindî dihêle. Nema min ev pirs daba min got gerekê niha ev gêncên me yên niha Avustralyayê ez hevî zanim berê her tiştî Tu çaxê têy welatekî tu gerkî zimanê wana baş bizanbî, çanda wana bizanbî, dîroka wana baş bizanbî. Eva ese ye û pişt re jî îdî ya xwe jî tu bîr nakî, tu ser ya xwe jî tê kar bikî. Ez nema dijim niha gerekî yek hebe çaxê ev gêncê me hinekî berê ser ev bike. Yanî eva yanî peyam bûn nivîsîbûn spas spas gelek kê me re wade dîtibû me temaşe dike û peyam jî me re şandibû. Û ema êdî saetekî zêdetir e em bername me dimeşe her mêvanê min ê ezîz gelek rastî jî gelek heweskar bû gelek bi nasî ne nema em kêm dere xwe hev zanin hûn jî çawa min got gelek dûr in gelek dûr in û û dem jî dem jî neva keve çaxê zû zû merî mêvana bîne van teklîf ke hesa yanî bimeşîne lê ez îro gelek gelek razîbûna xwe didime wa herda Doktor Huseyîn û mamoste Seîd Gelek kêfxweş im hûn bûne mêvanê bernama kevneşopên me ser Berbang Berbang TV. Bernama me her roj dimeşe lê ya min bi taybet her rojê yekşema em derbas dikin. Îro ez vir im nema me got em hinekî zû zû derbas bikin û ez hîvîdar im hîvîdar im em ê niha Yanî bername. Her çar perçê Kurdistanê re em çê dikin wisa jî helbet em ê zû zû bigihîjine Awistralyayê jî. Hûn bi ser çava hatine bi xêr hatine. Dîsa gelek gelek spasiya wa bara saxî û silamezî serkeftinê dixwazim. Yani ev nêrînê wa ev fikrê wa çi hene Xwedê bikin bira her tişt miyaser be û Kurdistana me jî aza û xweş be û ez temaşevanê xwe re jî dixwazim bêjim mêvanê min ê îro mamoste Yani Seîd Huseyîn bû û Doktor Huseyîn Tahîrî bû û heta yekşema din jî bimînin saxî û silametiyê de û gelek gelek spas xatirê wan. Wey sax. Rêzê hurmet û Eger hûn dixwazin tiştekî we heye bi dawî hûn dixwazin gilî xwe yê dawî temaşevana re bêjin kerem kin. Ez jî kek Seîd dest pê kirin. Diştexaliya ez dixwazim heger dengê me bigihê Rojava, ê me ez ji Rojava me. Yanî gelek li Rojava gelek tişt dibin aneka polîtîk û polîtîka yanî stratejî li Sûrî aneka têbêj ji hevdû ketiye û xelkê me Kurd aneka ew dimeşînin Rojava. Îca bi zanebûn ku bimeşînin tiştekî mezin karin bikin. Ew û hêzên netewî ê ku li wê derê ne, Amerîkayê, Fransayê, hêzên netewî li Rojava ne aneka. Bi wa hêza re, bi wa ev qewetê netewî ku kar bikin bi hevdû re û bi zanebûn xelkê Kurdistanê ji bo xelkê me baz nedin, aneka xortê me giş baz didin. Ji ber ku yanî tiştin hene ez naxwazim aneka me bernamca xelas kirî, yanî divê ev va tişta çareser bikin, rast bikin. Ew kêmasiyê ku hene ku rast bibe ku xwe ji wa xelas kin. Û sax. Ez dixwazim ew we peyême ka dibêje dîsa ev helbestvana me ye dibêje em kêfxweş in bi nasîna we spas ji bo agahiyên taybet. Gelek gelek spas xwişka Rojava Kobanî jî dinivîse ez we hemiyan pîroz dikim serkeftinê ji we re dixwazim divê em wek milet bi ser bikevin rast e û ez niha dixwazim Doktor Huseyîn re bêjim yanî tu çi dixwazî yanî Temaşevanê me re gêncê me re bêjî yanî îro. Çi rê dixwazin bidine pêşiya wan? Ez tiştê dixwazim bêjim ew ye ku wextê em basî dewleteke Kurdî dikin yanî duwaroja dewleta Kurdî bi taybet Kurdistaneke mezin pir kes fikrê dike xewn e. Yanî dibêjin xewn e tiştê wisa çênabe. Bere xwe dene siyasetên saxtara siyaseta Kurdî niha Kurdistanê bere xwe dene partiyên hizbên me yê siyasiya Kurd ber vê hindê fikrê kin tiştê wisa naçêbî xewn e. Lê ez tiştê dixwazim bêjim ku Xewne wextê em fikrê bikin xewne. Yani her tiştek tê de duristkirin, her tiştek dê çêbît eger mirov bixwazîtin. Eger ez fikrê bikim dewleteke Kurdî xewne çi karekê bo damezrandina dewleta Kurdî nekin her xewn dimînît. Lê eger ez bi rastî ser vê baweriyê bin ku dewleteke Kurdî dihête çêkirin dûarojê de, ez bo vê vê hebûnê xebatê bikem, ez ser vê barê me ew dê bimeşîtin, yani bimeşîtin, dê bimeşîtin. Ber vê hindê wextê em fikra xwe tengaw ken, her tengaw dê mînît. Em fikra xwe berfireh ken, her dê berfireh mînîtin. Îca ez tiştê ez dixwazim bêjim ku tiştê dî kes ez dixwazim bêjim ku em debî bi taybet nesla nû, cilêt nû ew cewana mêjiya wan hût û vet û mezin ken ku fikra wan wisa mezin ken ku dewleteke serxwebûne serxwebûya Kurdistanê wekû heqîqet, waqiyet li dûarojê bizanin. Eger me ew bawerî hebîtin ser vê bawerî me dê dewleteke mezin Kurdistanê çêbît li dûarojê de. Elbet sanahî nîne kareke henî pir dûrê dirêj e bilê debît em bo vê yeketiyê vê yekê xebatê bikin. Ez ser vê baweriyê me tişteke wisa dikarît bibîtin. Ne ne wek hindek kes bêjin 100 salê zûtir tê dikarî çunku niha teknolojî û communication û danistandin hin berfireyê bû. Ew jî belê ew tiştê me pêwîst em debî bişne pişt siyaseta niha me heyî. Yanî debî ew siyasetên nûke me heyî, ew saxtarên me nûke heyî, wek Îngilîsî bên ew structureên me heyî debî wan derbas kin, bişne pişt wan. Yanî eger ew nekarin xwe bisaziyên li gel pêşvebirina hebûna dewleta Kurdî debî ew paş ve bimînin bi zirnavê nû dest pê bin ewan ci bihêlin pişt wan bikevin. Pişt wan bikevin bo vê dûarojê. Li dûwahiyê de rêzê hurmet min bo bîner bîsterê ve yê hene zor spas. Êre dî saet 10:12 şevê ye. Îda nizanim. Spas gelek her bijîn spas serkeftinê wan re dixwazim dîsa carekî bimînin saxî û selametiyê de raste hûn dûrin lê bi dil bi hiş em timê tevî wan e. Dîsa carekî spas xatirê wan. Spas. Wey tu sax xweşka Leylê û hûn giş sax inşallah. Rojê şewe hinga xweş. Şewa bîne xweş.